Ev demeke em zêde behsa ezmûnên refa nihan û bekelorya dikin yên minhacên rejîma hilweşiyayî. Didî hejmareke mezin a xwendekaran berê xwe dabûn wî minhacî û ew dixwendin. Hejmara wan li Bakur û Rojhilatê Sûrî derdora 70,000 xwendekarî ye û li benda ezmûnan e. Herî dawî lihevkirin di navbera Desteya Perwerdeya Rêveberiya Xweser û Wezareta Perwerdeya Şamê de pêk hat. Wekî yekem civîn piştî wê lihevkirinê îro ev yek pêk hat, komîteyên hevbeş him yên Desteya Perwerdê û him jî yên Wezareta Perwerdeyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hevdîtinek pêk anîn. Li gor agahiyên ku me bi dest xistine, di ewê civînê de him awayê birêvebirina ezmûnan him jî şopandina wan hatiye nîqaşkirin. Piştî pêkanîna li hevkirinê derheqê ezmûnên refa nihan û duwazdan yekem civîn di navbera komîteyên her du aliyan de îro hat lidarxistin. Roja 8 Hezêranê Desteya Perwerdeyê û Wezareta Perwerdeyê ragihandin ku ezmûn ji bo 21 Hezêranê hatine bipaşxistin. Li gorî wê biryarê 11 Hezêranê tomarkirina xwendekaran dest pê dike û 17 Hezêranê jî bi dawî dibe. Lewra vêga şeş navend li pênc kantonên Bakur ûRojhilatê Sûriyê hatine vekirin da ku xwendekar navên xwe tomar bikin.